Demjimêr 11 nîvro xelekeke nû ji bernameya Şopîner li ser ekranên Rojava TV em bi we re ne. Hin mijarên girîng me ji we re hazir kirine, mijarên di rojevê de ne. Em ê bi we re parve bikin û agahiyên derbarî vê mijarê hin agahiyên zêdetir em ê ji mêvanê xwe û nûçegihanê xwe werbigirin. Berî ku em derbasî berfireyên mijarê xwe bin, em ser mijarên xwenî girîng ji we re diyar bikin. Doh li gundewarê Qamişlo, Tirbespiyê, Hesekê, Dirbesiyê bi hezarên donimên genim hatin şewitandin. Di mijareke din de li bajarê Hesekê ku jenetor hatin sekinandin, gelên Hesekê bê elektrîk in. Di mijareke din de ku Şaredariya Dirbêsiyê bi hin projeyên nû rabûne di aliyê xizmetguzariyê de. Di mijareke din de doh li bajarê Qamişlo, Li herêma Cizîrê bi taybet li bajarê Qamişlo jî ku karnameyên xwendekarên dibistanên em bêjin seretayî navîn amadahî ku hatin belavkirin. Em derbasî berferên mijarê xwe bibin. Dubare silav temaşevanên Rojava TV doh rojek xemgîniyeke mezin bû ji bo cotkarên Rojavayê Kurdistanê. Di sedemên cuda cuda de ku bi hezarên donimên genim li gundewarên Qamişlo, Dirbêsiyê, Tirbespiyê, Hesekê ku hatin şewitandin. Ev jî xemgîniyek kir dilê cotkaran de, her wiha kir dilê gelên Rojavayê Kurdistanê de. Di rasta rast piştî ku agir çêbû hemû gelên gundewarên ku agir lê çêbûye her wiha tîmên agirkujiyê ku berê xwe dan wan gundan û bi hev re alîkar bûn da ku wî agirî vemrînin. Lê ji ber sedemên hewayê gurbûna hewayê hişt ku agir bêhtir hin zeviyên zêdetir donimên zêdetir bişewitîne ew jî ku Hişt ku xemgînî têkeve dilê cotkaran de, niha jî rewşa wa di vî alî de pir zehmet e. Doh bi ew genimên ku hatin şewitandin tê de tê de hin lawir jî hebûn, ew ku ew jî di encama şewatê de jiyana xwe ji dest dan hatin şewitandin, ew jî cihê xemgîniyê bûn. Doh kamîreya Rojava TV di wê şewatê de me şopand bê bi çi awayî bû, rastî agireke pir bilind bû, pir mezin bû ku pir zirar anî wan genimên ku îsal ew kedeke mezin cotkaran li ser wan anîbûn. Her wiha ku îsal sala xêrê bû, baraneke baş bariya bû, wê berhemên baş raştibanê lê mixabin agir bi wa berheman ket. Niha jî derbarî vê mijarê de bi awayekî zindî hevkara min Bêrîvan Qasim bi min re ye. Dem baş Bêrîvan qewet be. Bêrîvan doh Rojek xemgînî bû ji bo cotkaran, bi hezarên donimên genim hatin şewitandin. Tu jî bi xwe niha di nav zeviyên de ne ku hatine şewitandin. Tu dikare hin agahiyan bi me re parve bike, helwestên cotkaran, em bêjin daxwazên wan piştî vê şewatê. Ev şewat hin sedemên wan çi bûn Bêrîvan? Kerem bike. Belê Aras, silav ji bo te û ji bo çi kesê ku aniha di van kêliyan de li me temaşe dike ji xwe keda salekê doh bû xwelî. Rastî jî gelê Rojavayê Kurdistanê taybet em bêjin cotkarên herêmê gelek xemgîn bûn ji ber ku keda wan ya salekê doh giş hat şewitandin û li erdê ket piştî zor û zehmetiyekê piştî em bêjin ku kedeke pir mezin li nava van zeviyan danîn. Êdî doh giş şewitî û bû xwelî. Rastî jî doh rojeke pir xemgîn bû. Ji xwe doh ne tenê em bêjin li gundekî, doh li gelek gundan bû. Ji xwe niha jî ez li gundê Nêfim yê ku dikeve girêdayî bajarê Qamişlo de li vê derê jî gelek em bêjin Zevî hatin şewitandin, ceh, genim, kizbera û gelek cûreyên din yê ku li vê derê her wiha kaya hin welatiyan jî li vê derê hate şewitandin. Rastî jî ev ya cihê xemgîniyê ye ji xwe doh me dît jî. Du kes birîndar bibûn ji ber ku dema parastina zeviya kirin xwestin ku wî agirî vemirînin êdî di dawiyê de ew kesana bandor gelek li we hat kirin ji xwe li gorî agahiyan ji yek ji kesê ku doh di em vemirandina agir de bû alîkar îro belkî wî rakin başûrê Kurdistanê ji ber ku rewşa wî tenduristî ne zêde laşî wî Em bêjin zêde hatiye şewitandin. Ger hevkarê min î kamîravan jî hin dîmen ji wer bide xuyakirin. Rastî jî Aras li vê derê anha em li nava zeviyekî ne ku derdora 150 donimî hatiye şewitandin. Rastî tiştek ji wa re nema taybet em bêjin gelek bandor li cotkarên herêmê hate kirin îro jî hêvî û daxwaz ew in ku êdî Kesên ku xwe berpirsiyar dibînin îro bi erk û misyona xwe rabin û bikaribin bibin alîkar bi van cotkaran re ji xwe li gorî şahidên vê bûyerê dibêjin jî hin kes li dû vê şewatê hene lê heta aniha jî tu tiştek nehatiye diyarkirin ji aliyên hêzên ewlekariya hundirîn û kesên peywendîdar ve aniha jî yek ji şahidê bûyerê li gel min e ya bo kerem bike vê derê. Bila serê we sax be. Ya bo ji xwe doh tu jî li vê derê hazir bû, tu şahidê bûyerê bû. Çiqas zeviyê we hatin şewitandin û ev bûyer çawa pêk hat? Xwedê evaya ji riya du welî hat, ji xirbê ortê hat. Agir ji wê de hat û ket kevirê spî de û ket temoya de û hat nêv. 200 dolim genim hatî şewitandin, 100 dolim reşeşk hatî şewitandin, heftê 77 çawa cihê siqî hatî şewitandin. Xwedê ka 2000 pês şelka hatî şewitandin û ket nav gund de taqa şewitandin û gelek tehde kirin nav gund. Ya bo dema ku agir li vê derê hate vêxistin, dema ku ev tofan bi serê we de rabû hûn li ku derê bûn? Xwedê hinek ji me li Qamişlê bûn, hinek herik li şixulê xwe li karê xwe bûn. Yanî kes malê jî tune bû, nîvê wan ne li mal bûn. Ya bo do dema ku ev agir çêbû ji xwe me dît jî digotin komên agirkujê bi we ve nehatine. Gelo kesên an jî tîmên agirkujê hatin vê derê alîkarî bi we kirin yan na? Îtfaiyê wan e yanî? Erê. Xwedî îtfaiyê wan vê dawiyê hatin. Vê dawiyê hatin. Baliyê wî ya daketibû riya dûr wî ya daketibûn me bi nehatin. Heta hatin giş şewitî tişt nema. Got bihatana ewila wê tişt nedibû. Ê nehatin. Ya bo ji xwe gotin Lewhê wê taqa şemsiyê jî hatine şewitandin, ziyanekî çawa li we hat kirin? Ji xwe gotin wextî agir bi nava malê gundiya jî ketibaya. Agir ket hewşê gundiya de. Ket hewşê gundiya de û taqê wa şewitîn, cîhazê wa şewitîn. Nav gund gelek tehde jî kir nav gund. Tehde çêbûn nav gund. Ya bo ji xwe gelek kes em bêjin anha li me temaşe dikin, tu weke welatiyekî ku zeviyê te hatine şewitandin, daxwazên te ji kesên peywendîdar çi ne ji bo ku bikaribin bibin destek û alîkariyê bi we re bikin piştî ku ev ziyan û em bêjin bandora ku li we hate kirin û zeviyê we û keda we giş hate şewitandin. Erê wela giştik hat şewitandin, musaedê bikin bi vê evê hatî şewitandin bi warê baş e. Evê hat te'del wa bûye, evê germê we hatine şewitandin, te'del gelek elemê bû. Erê wala. Em jî bi hêvî ne ew jî alîkariya we bikin û dengê we bibihîzin û bikaribin bibin destek. Înşaellah. Saeta we xweş. Înşaellah ya bo. Belê Aras xwe doh gelek jinan jî di vemirandina agir de hazir bûn û bûna alîkar. Anha jî dayikek li gel min e. Ya dê kerem bike vê derê. Ya dê doh tu jî weke dayikekê tu şahidê vê bûyerê bû, ew tofana ku li gundê Nêf û li hemû gundewarên derdora bajarê Qamişlo pêk hat. Dema ku agir pêk hat tu li ku derê bû, çawa ev agir çêbû? Ber derî şuştî bû, ber me li agir dinerî û te'del xelkê gişa hat û weleh zarokê me giş wextî fetisî vanayê bi tûçêk û taqê me giş şewitîn. Me dînemo pê xistin pê bitefîn û taqa şewitîn. Û genim şewitî mane tu dibînî. Ê ma ka ev lawikê girsor şewitî feqîrê wayê bint Iraqê. Ma ne guneh bû. Xwedê ji war nehêle Rebî. Kamê bê çi? Yadê do dema ku agir pê ket gotin we zarokê xwe ji gund derxistin. Ev yek rast ya na? Ê biçûçik ahlê beled giş hatin me vê got zarokê biçûçik tenefesa we qut dibe. Wa têxin seyarê me bin çolê heta Ê ême me malê xwe berneda em neçûn. Zarokê biçûçik got têx seyarê me birevînin bes ême em neçûn. Em bera agir ma me got zarokê me bişewitin, xaniyê me bişewitin, xaniyê gund şewitîn yek di do û hewşê wa şewitîn hemû tişt şewitî. Yanî dawiyê de daxwazê we çi ne weke welatiyên gundê Nêf? Daxwaziyê me em dixwazin netewtî ha ê wilor bikin ev ê erdê wa şewitînê ê kaya wa ê tiştê wa şewitînê yanî hema çîkekî buar bikin. Em jî bi hêvî ne buar bibin alîkariya dê. De saeta we xweş rehmet dê û bavê we. Gelek spas bona. Xweş. Belê Aras kesek anka li gel min e ku ew jî endamê komên awarte ye. Ez xwazim hevpeyvînê bi wî jî bikim. Ji xwe ew jî wekî li nava gundê nêf kesekî ji tîma awarte ye. Ka kerem bike vê derê ya bo tu jî. Ya bo tu çi dixwazî bêjî? Bûyer çawa pêk hat? Bûyer weke min ji wer got destpêkê ji aliyê Xirbê Ortê û Temoya hat. Me etfayî xwestin etfayî ketin bi wa ketin ê îcac bû zora etfaya jî bir. Bi rastî cade derbas kir. Em nema karîbûn bigihana gund agir ket orta me û gundê. Em bi war dişexilîn bi zarokan re. Zarokê biçûk me got ji gund derxin û hinek zarokên me yê xort jî nav agir de mabûn. Bi xwedê ew bi zor xelas bûn bi çewalê şil û seyara bi avê û te'lanî gelek bû li gundê Nêf û li Gursor. Axilbir gundê Nêf û Girso gelek bû û daxwaza me ji lêxistina me jî heye û ê gi pêv girêdayî bî jî gidistaewtîkê bi van mûzar er bike çavê wan xwedê û vî mûsimî bû yanî ev sê sal mûsim nehatibû gelek ji wan deyndar bûn ev ê taqa şewitîn di dojê hema bi deyn ev taqa ji xwe re anîbûn ew taqê wan fecirîn agir ketin hewşa dê di xanî şewitîn yanî tiştek di aliyê Nêf û Girso de nema bi rastî. Gelek spas bo te ya bo em jî bi hêvî ne ku dengê we bibihîzin û bi we re bibin destek û alîkariya we bikin. Saeta we jî xweş û em jî bi hêvî ne gilêxistina me karibe dest bide va muzar'a û alîkarîkê bi war bike. Gelek spas bona te. Belê Aras xwe bi vî awayî bi weke me peyamên kesê ku wekî tîma awartin nava gund de tên xuyakirin. Her wiha jî dayik kesên ku şahidê Vê bûyera hanê bûn, ji xwe me peyamê wa jî dîtin, me dît bê çawa ev bûyer pêk hat. Ji xwe li gorî şahidê bûyerê jî dibêjin ev bûyera hanê bi zanebûn pêk hatiye. Ji xwe ne tenê li gundê Nêf lê belê gundê Girsor, Elîfero, Til Erbîd, Til Faris û gelek gundewarên derdora bajarê Qamişlo her wiha me dît duh jî li nêzî hedîqa an jî Parka Azadî ya bajarê Qamişlo jî careke din bûyera şewatê derket. Rastî jî duh bandoreke gelekî mezin li cotkaran hatin, li gelê herêma Rojavayê Kurdistanê hatin ku duh keda wan ya salekê giş hate şewitandin û li erdan ket. Ji xwe pêwîst e ku êdî wekî bangewazî jî ku îroj hemû cotkar baldar bin, parastina zeviyê xwe yî mayî bikin ji bo ku careke din keda wan li erdê nekeve. Ji xwe Aras ez dixwazim vê jî bêjim li gorî ku tîmên agirkujê dan xuyakirin jî ku duh hin erebeyên tîmên agirkujê jî ji xizmetê hatin derxistin, dûlabê wan şewitîn dema ku bûyera em bêjin bûyerê ku li van gundan pêk dihat dema ku agir Vedimirane ji xwe doh me dît jî qezayên trafîkê jî pêk hatin ew jî ji encama agirê ku rû da. Em hêvîdar in ku hemû kes baldar be, parastina zeviyê xwe bike ji bo ku xwedî li keda xwe derkeve. Her wiha hemû kesê ku anha li me temaşe jî dike ku bibe alîkar bi van cotkarên ku zeviyê wan hatin şewitandin, taybet kesên peywendîdar yê ku xwe berpirsiyar dibîne. Belê Bêrîvan ez jî dixwazim zêde bikim doh jî Asayîşa Rojavayê Kurdistanê hêzên ewlekariya hundirîn du kes girtine niha di lêpirsînê de ne. Wê encamnameya wê demeke nêz de derkev bê ew kes kî ne, çima ev kiryarên qirêj kirin li dijî van cotkaran. Zor spas ji bo te Bêrîvan Qasim hevkara min bi taybet ji gundê Nêf ya girêdayî bajarê Qamişlo bi ayekî zindî tevlî me bû. Belê temaşevanên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de di nava çend rojan de piştî ku biryarnameyeke ji aliyê hikûmeta Şamê ya demkî de derket. Derbarî bihabûna nirxên her du madeyên bingehîn yê sûtemeniyê mazot û benzîn ku êdî nirxê wa bilind bû. Piştî nirx ev nirx bilind bû, di vî alî de nerazîbûn, şermezarkirin ji aliyê gel ve derket. Her wiha ji aliyê ajokaran de ku ev nirxê bihabûna wê wê. Zirarekê bîne gel û wê jiyanê zehmettir bike tevî ku niha rewşeke aborî zehmet ku Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibe. Derbarî vêna de jî li bajarê Hesekê her wiha doh 500 jenetor li gorî şaredariya gel ya Hesekê ku hate ragihandin ji aliyê wan de gotin 500 jenetor ku elektrîkê didin malbatan hatin sekinandin. Ew jî ji ber ku mazot tune ye. Piştî biryarnameya ku giderket di vî alî de mazot hem kêm bû hem biha bû. Sedemên wê heta niha ne diyar e. Hikûmeta Şamê ya demkî bi vî rengî çima dike? Gelê Hesekê ji doh ve bê elektrîk e. Her kes zane ku niha em di werzeke havînê derbas dibe. Pileya germahiyê zêdetirî çilî ye, germ e. Tevî ku Hesekê bê av e, niha jî bê elektrîk e. Ew jî ji ber ku jenetor li bajarê Hesekê hatin sekinandin, yên sîstemê heşt saetan dan, yên sîstemê 16 saetan dan. Ji ber vî hawî ew jenetor ku niha hatine sekinandin jiyana gelên Hesekê kiriye zehmetiyên de. Her wiha li bajarê Qamişlo jî hin jenetor hatin sekinandin, hine jenetor saetê xwe kêm kirine ji ber ku dibêjin mazot tune ye, mazot ji mer nayê. Dalekî din de jî mazot buha bûye. Bi vî rengî jiyana gel di zehmetiyekê de ye. Li gorî me jî bi xwe weke Rojava TV me hin kamereyê xwe birin aliyê ajokaran de, aliyê sutemeniyê de, aliyê benzînxaneyan de, di aliyê şaredariyan de me xwest em bişopînin. Ev mesele çi ye, sedem çi ye? Yanî hem buhabûna nirxên her du madeyên bingehîn weke mazot û benzîn, her wiha jî daliyekî din de jî çima mazot tune ye, çima mazot peyde nabe di vê rewşa zehmetî ku em tê de derbas dibin. Bi taybet ez behsa werzê havînî dikim, germahiya ku em tê de derbas dibin. Şaredariya Hesekê hem zelal kir, jenetor hatine sekinandin di vî alî de, hem jî rexnedayînê xwe da ji bo gel di vî alî de jî niha jî derbarî vê mijarê de bi awayekî zindî Birêz Ebdilkerîm Oso ew jî bi xwe endamê Komîteya Jenetoran li Şaredariya Gel ya Hesekê bi me re ye. Dembaş Birêz Ebdilkerîm zor spas te dema xwe veqetand tu tevlî bernameya me bû. Ya ehlen û sehlen ser çava. Belê zor spas. Em jî spasiya te dikin got tevlî bernameya me bû. Birêz Oso em ji wê yekê dest pê bikin. 500 jenetor ne hejmareke kêm e go li bajarê Hesekê hatiye sekinandin. Gelê Hesekê bê elektrîk in. Werzê havînî ye, pileya germê zêdî çilê ye, mazot tune ye. Sedem çi ye? Mazot mazota ji mer tê mazot ana kêm tê. Kêm tê ji ber wilo pirsgirêk ji cem me çêkiriye. Do made nehat Hesekê carê. Îro jî wê were wê miteexir were wê dereng were heta bigihe Hesekê heta bi gaziya Bozên wê gelkî dereng bibe. Ê wê xwediyê centora saetekê da vêxin. Wê bêjim mazot me ma sibê dîsa bêne ma. Em mazota îro hatiye e hesasatê îro em ê vê sibê em ê pê vêxin e wê sibê em ê Birêz rojekê ji me re hatiye dîsa e. Yanî mazota niha ji wer hatiye ji bo rojekê. Ji bo rokê tenê hatiye wê heta bigihê vê de jî wê gelkî dereng bibe. Wê heta min li jenetora bozînin wê dereng wext dihere saetekê da tenê vêxin wê bê mazot nema sibê dîsa bê nema. Îca me me sekina me got wê sibê wê sibeha de wê wê bela bike ji bo nîzamî vêkeve. Ji bo sibê wê saet du du heta pênc û heft heta 12 wê vêkeve nîzamî a a xedemî mazota xedemî. Ha baş e. Birêz Abdulkerîm mazot çima kêm e, çima tune yî, çima peyde nabe? Ana mazota a ji mer tê a jê bên a midûmê ana ew heye mena ê mena mena hila yê metahina yê efrana yê kêm tê. Yanî wek berê riba wê nema tê. Baş e. Niha niha yanî niha bêjin piştî go buhabûna mazotê hûn ê tu biryara derxin derbarî buhabûna empêran? Ana mazot a med'ûm wek berê yê tişt tiştek ser nih çênebûye. Mazot wek berê hîna 125 wereqeyê ê ê med'ûm jê dibêjin. Baş e. Niha yanî ana yanî sîstemek çêbûye ji bo ku mazot êdî ji wer bê û ser gel qut nebe yan hûn nizanin? Ana em vê pirsa hanê. Ê çi mehruqata bikin. Ana gor çiye ji mer tê tê yani tê bajar kêm tê em li gora wê em kar dikin. Ha baş e. Sîstemê jenetora li cem we çend saet in li Hesekê? Heşt saet in ji wek me got ji du heta pêncî û ji heft heta duwazdehî. Baş e. Ê 24 saetan li Hesekê tune ye? Ê 24 saeta ê kêmî wilo jî heye ew tifaqî di orta wan û û miletê ê ê cem wan wek dibêje ê bi hevdûr kar dikin. Xina dikir çawa wekan em welê hene pênc saeta vê dixin deh saeta vê dixin hinek hin sûkên sibaha vê dixin êvarî vê naxin gora tifaqiya wan e ew jî bi dolar û rubekê ye. Baş e. Yani saetê dolar û rubekê. Baş e. Ana em behsa ê xedemî bikin, behsa heşt saeta bikin. Niha hûn ê îro hûn ê îro bidin gelên Hesekê. Îro wê dereng bi wê bigihê Hesekê. Îro vê nakevin, îro molîd vê nakevin çû sibê. Me got ji bo saetekê di da vê nexin, xwediyê jenetora wê bêje wela mazota me nema. Ca sibê wê Baş e. Wê nîzam sibê vê keve. Baş e Birêz Ebdilkerîm hûn dibêjin mê berê xwe bidin mehruqata. Hûn ê çi ji mehruqata bixwazin? Hûn ê çi ji war bêjin? Em ji wan re bêjin ew jî bine ser tê ji wan tê ew jî didin me. Ka çima kêm e çilo ye em em nizanin. Ême em dijna a em bêran em tabaa molda dikin û ta mazot tê ta madde tê em ser vêxistinê û vemrandinê û pirsgirêkê wan em em çopînin. Baş e. Birêz Oso yanî ana em bêjin di aliyê elektrîka nîzamî li Hesekê tê tiştek? An li Hesekê yanî na hîna dikar bêje serê sedî deh nay. Ew ji tê ji dervî Hesekê yî. Hesekê tune an nizamî. Birêz Abdulkerîm gel gel li hêviya we ye gel dibêje gereke çareseriyê ji mer bibînin niha havîn e hûn dixwe zanin yani îro pileya germahiyê zêdî çile zêdî çilî ye av Hesekê bê av e bê elektrîk e hûn ê çiqa hewldanê xwe bikin hûn çareser bikin. Hewldanê xwe dikin ev tiştê bi dest me derdikeve ew madde wexta kêm tê yanî ne bi destê me ye yani em bi beşê ê Baş e. Baş e. Em karin em ser kar dikin. Em karin bêjin piştî go yani em piştî bêjin nû ev sûtemenî ket destê hikûmeta Şamê ya demkî de ji ber sedemê wa kêm bûye? Walla ev bûye petrak wilo bûye ekîd wê ji wilo be. Wê ji wê yani ev muşkila me ev neh çêbûye bûye heftiyek wilo bûye. Baş e. Zor spas ji bo te endamê komîteya jenetoran li Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê Birêz Ebdilkerîm Oso. Ti bawekî zindî li ser ekranê Rojava TV bernameya Şopîner te bi me re bû zor spas ji bo te. Ya ehla û sehlen ser çavan. Ya her sehlen. Belê bînerên me ji xwe gelê Hesekê hûn zanin ji 2019 de bê av in niha jî bê elektrîk in. Hêviya me ew e ji hemû aliyên peywendîdar alîkar bin û êdî ew mazot bigê jenetoran, jenetor jî elektrîkê bigihêje gelên Hesekê da ku karibin debara jiyana xwe bikin. Em derbasî berfireyên derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de temaşevanên me niha jî ku piştî em derbasî werzê havînî bûne, hin projeyên şaredariyan ketine rojevê de. Yanî li gorî plansaziya wan ya 2026an hin proje ku werin li darxistin bi taybet em behsa ziftkirina riyan bikin ew ê ku niha ji ber gelek sedemên cuda hin şaredarî diyar kirbûn zêdebûna baranê riyan xera kirbûn ev jî nerazîbûna gel bû ku erebeyên wan xera dibûn gelek rê xera dibûn. Îro em ê berê xwe bidin bajarê Dirbêsiyê ku li wê derê hin proje niha têne lidarxistin projeyek jê jî ziftkirina riyan riyên sereke her wiha riyên fir'î ku dikevin di navbera kolanan de li wir dijî hin çareserkirin têne çêkirin ji aliyê em bêjin şaredariya gel ya bajarê Dirbêsiyê û hin projeyên wan î din jî hene da ku xizmeta gelê xwe yê Dirbêsiyê bikin derbarê vê mijarê de kêfxweş im. Bi xêr hatina. Mêvanên xwe Birêz Egîd Misto hevserokê Şaredariya Dirbêsiyê bi awayekî zindî bi me re. Dembaş Birêz Egîd zor spas tu bû mêvanê bernameya me. Wey dembaş serçava. Zor spas ji bo te Birêz Egîd em ji yekê dest pê bikin. Niha jî hin proje we dest pê kiriye. Te dikare behsa kar û xebatên xwe bikin di vê demê de weke Şaredariya Gel ya bajarê Dirbêsiyê. Belê ji xwe destpêkê silav û rêz ji we re û ji tevahî temaşevanên kanala Rojava TV re. Ji xwe ku her kes dizanê yanî bi rastî di werzê havînî de ev dem em dikarin navekî lêkin dema ku destpêka xidmetwîzarî ya jî ya projeya pêkanîna projeya ji bona civaka me yanî bi rastî. Ji xwe wek bajarê Dirbêsiyê jî ew jî him wek bajarnê dinê jî gelek proje jî him em bêjin hatin rakirin yek jî niha neka projeyê sereke niha wek bajarê Dirbêsiyê ku dest pê kirî niha Ji xwe projeyê ziftê niha neka bi rastî em di hundirê bajar de niha na ji xwe me dest pê kiriye. Ev qederê ji xwe heftiyekê ji xwe me dest pê kiriye bi rastî. Em bêjin hin kolanê me yê sereke di hundirê bajar de bi taybet kolanê ku gelekî zêde ew kolanê ku hatibûn rûxandin him jî ji bilî ku em bêjin ev kolanê me yê bingehîn di hundirê bajar de Piştî wê jî gelek kolanê me em bêjin di nava taxa de yanî ev bû qederê bi salan yanî ket. Belê birêz Egîd Misto hevserokê şaredariya Dirbêsiyê dengê wî qut bû ji ber pirsgirêka înternetê ji gel wî yanî ji jêderê bû. Niha jî hevalê me teknîkê hewldanê xwe bikin careke din têkiliyên xwe birêz Egîd re bikin da ku careke din tevlî me bibe. Behsa projeyên kar û xebatên şaredariya Dirbêsiyê dikir bi taybet qîrkirina riyan ziftkirina riyan ku ji ber yanî niha ku rexnê bêtir gazinên gel bêtir ji aliyê riyan de ne ji ber riyê xerabe ne. Li hin bajarên Qamişlo, Hesekê, Tirbespiyê, Amûdê, Dirbêsiyê ji ber vê yekê me jî xwest em jî weke Rojava TV bişopînin. Niha jî ji xwe weke şaredariyan ketine em bêjin kar û xebat de di liv û tevgerê de ne da ku karibin van riyan zift bikin, çareser bikin û êdî ev gazinên gel nemînin derbarî pirsgirêka riyan bi taybet ku ev demeke derketî holê ji ber barîna baranê ya zêde ew rê xera bûne. Niha jî hêdî hêdî ji aliyê şaredariyan tê çareserkirin. Taybet jî îro em bajarê Dirbêsiyê dişopînin. Li wê derê ku hin rê têne çareserkirin, têne ziftkirin. Li wê derê ew em bêjin riyên sereke yên hundirê Dirbêsiyê de hema kolanên di navbera riyên sereke de jî ku hin rê gerek werene çareserkirin li gorî plansaziya şaredariya gel a bajarê Dirbêsiyê. Ji xwe Ev dem heke ku piştî pêvajoya em bêjin berxwedana Rojavayê Kurdistanê jî hin kêmanî ketkar de lê niha hêdî hêdî ew şaredarî vedigerin kar û xebatê xwe. Birêz Egîd ji ber pirsgirêka înternetê dengê te qut bû vegerin cem te dikare berdewam bike. Temam belê mixabin lêborînê dixwazim ji xwe hinekî şebeka înternetê hinekî ew bû. Ji xwe me anî ser ziman bi rastî gelek projeyê me wek bajarê Dirbêsiyê hene wek projeyê sereke jî wek ana ji xwe me anî ser ziman di hundirê bajar de ji xwe niha neka ji bilî projeyê ê em bêjin ê ziftê jî projakî me yê din ê avê jî heye. Tenê em bêjin wek projeyê me yê ziftê hinekî ana di hundirê bajar de hinek kolanê me yên bingehîn yanî bi rastî di hundirê bajar de ê ku Gelekî hatibûn rûxandin. Him ew jî him jî em bêjin kolanê me got nava taxa de. Ev jî ev bi qederê salan yanî bi rastî bûye ku yekcar çeksazkirin nehatibû kirin li wan kolana. Hena ji xwe wek Şaredariya Gel ya bajarê Dirbêsiyê bi nerîna hinek civakê xwe jî kolanê ku yekser gelekî hatibû rûxandin ji xwe niha naka ew wek armanc li pêşiya me ye û em dest bi wan dikin ji xwe re bi rastî yanî. Baş e birêz Egîd ji aliyê yanî mixabin doh Li hin gundewarê Dirbêsiyê jî Qamişlo, Tirbespiyê, Amûdê zevî hatin şewitandin weke şaredariya gel we çi kir, we çiqa xwest alîkariyê pêşkêş bike? Rast e ji xwe di werzê havînê jî dê helbet gerek hinek hazirkirin ji bona zeviyan were kirin. Bi rastî wek şaredariya gel ya bajarê Dirbêsiyê jî wê jî cihê xwe di nava vê yeka hanê digirt nava van komîtana de jî him jî me gav nîdinê ji wek pêşketî jî em bêjin me avêt ji bo ta ku em karibin em bêjin ew ziyanê ku giran negihêje civaka me bi rastî wek şaredariya Dirbêsiyê jî him bi hewldan û him jî em bêjin bi tensîqa ku di navbera şaredariya Dirbêsiyê jî de him jî bajarê me ê ku nêzî bajarê Dirbêsiyê wek em bêjin Zirgan, Til Temir, Amûd avana bi giştî em bêjin him wek grûpa jî me çêkirin li kwî dere li kwî jan cî bi. Zeviyê ku em nas dikin agir li wê dera hanê ku çêdibe yekser. Him em bêjin bi alîkariya şaredariya Dirbêsiyê him jî şaredariyê me yê bajarê nêzîk yekser evana bi hev re bi yek destî em tedexil dikin. Yanî em bêjin ew ziyanê ku giran em nahêlin yanî bêtir fire bibe yanî bi rastî. Ji xwe li cime gelekî jî em bêjin ciyê ku gelekî ziyan gihayê bi taybet li cime bajarê me yê Zirgan li wê dera hanê gelekî em bêjin ew ziyan ku gelekî jî zehmetî hat kişandin hinekî li wir bû jî. Lê me bi rastî bi alîkariya şaredariyê Meydinê jî ket bin kontrolê yanî tu bêjî ew yeka hanê. Birêz Egîd yanî hûn jî dizanin ku pirsgirêka sutemeniyê derket wek buhabûna her du madeyên weke benzîn û mazotê bi taybet hegen behsa mazotê bikin ji ber meselê elektrîkê û jenetora hene. Di vî hawî de hûn çi dikin weke şaredariya Dirbêsiyê we çi kir? Yanî niha mijara jenetora li cem we bi çi awayî ye? Eva hanê bi rastî ew ji xwe rastiyek yanî li ber her çavê kesî jî vekir yanî bi taybet jî em bêjin wek şaredarî jî him jî wek cenatorê ku ev ê eletrîkê wan yanî bi rastî şaredariya ku karê wê xidmetwîzariya wê bi rastî em her kes dizanin ku kar û xebatê wê li ser vê sute suteminiya hanê yê ya mazotê bi taybet yanî ji niha bi şûndê ez di wê baweriyê demê wê gelek astengî jî him jî şaredariya jî êdî wê wer derxistin yanî hûn xweş dizanin ku rojekê Çawa heta ku astengî min min fam nekir bibûre yanî ast te behsa astengiya kir wek çi? Yani em bêjin ana bi taybet wek şaredarî yanî ew bi rojane rojane xidmeta civakê dike di xidmetwîzariyê de yê. Ev xidmetwîzariya wê jî em bêjin li bingehê wê li ser sutemê sutemeniyê yê ji xwe mazotê yanî bi rastî. Ê piştî ku nirxê wê bi heqwesî bû heqwese lîre yanî bi rastî êdî şaredarî li vê dere hanê wê têkeve astengiyê pir mezin dî yanî ji niha bi şûnde ava em xweş dimînin ku rojekê dida aliyak me ku tatîl dibe pir li cime pirsgirêk derdikevin û em bêjin ew waridê ku tê şaredariya jî ew jî yanî zêde tune yanî bi rastî heger li gorî ev mazota hanê piştî vî nirxê hanê bi rastî di dema bê de Wê pirsgirêknî mezin yanî derkevin wê orta hanê. Ev yek ya dida jî ji bona cenetora jî yanî bi rastî ji bo eletrîkê jî yanî va anî dî derdikevî yanî wê orta hanê got êdî her der ew pirsgirêka hanê xwanê got kûrtir dibi yanî bi rastî ew jî. Baş e, we danûstendin bi mehrûqatar bi sotemeniyê re we nekiriye û neketin nav danûstendinan de çi dibêjin bersivê wa çi ne? Rast e heta bi xwe îro jî em çûn ji xwe cim rêveberiya bajar jî cimê me mehrûqat e yanî bi rastî me got ava hanê bi xwe bibe astengî him jî şaredariyê jî him jî ji civakê re yanî bi rastî ê tu çi xwe jî em dan û stendin bi wan dikin tenê dibêjin biryar nizanim ne ji me yê me got temam heger biryar em bêjin ne ji me yê gerek Li vê dere hanê jî em jî wek civak gerek helwestek me jî hebe yanî bi rastî wek şaredarî bi taybet ji ber ku di warê xidmetwîzarî de yî timî ê bersiv haliya nihaneka heta vê gavê jî tune ye yanî bi rastî em bêjin ino ino nirxê wê ku dakevê hîna em bêjin ew bersiva hanê hîna bi rastî hîna tiştek ji bo wê hîna tune ye yanî. Pirsgirêka jenetora li cem we derketiye birêz Egîd? Heta vê gavê em bêjin ew pirsgirêka zêde hîna derneketiye lê wek me da diyarkirin yanî aneka rû dide yanî xwanê dikin û di pêşerojê de ew ê ji wê derkeve yanî bi rastî. Belê. Zor spas ji bo te Egîd Mistof, Serokê Şaredariya Dirbêsiyê him nirxandin û gelek agahiyên girîng te bi me re parve kir. Keda we pîroz e em serkeftinê ji we re dixwazin. Li ser çava ala salem. Spas. Belê temaşevanên me em derbasî mijareke din bibin. Di mijareke din de duh kêfxweşiyek ket dilê xwendekarên seretayî, navîn û amadehî ku bi zimanê Kurdî dixwendin li Rojavayê Kurdistanê. Ev saleke ku 2025 2026 Xwendekaran kedeke mezin danîn. Di encamê de doh karnameyên xwe wergirtin. Her kesî ser sosyal medyayê dît, ser Facebookan, Instagraman ew wêneyên wan zarokên ku karnameyên bi kurdî di destê wan de. Çiqasî kêfxweşî dikeve dilê mero de. Ew kenên wan î ku bi serkeftina wan, bi wan pileyên bilind, bi wan serkeftinên mezin, bi taybet dema ku bi zimanê kurdî dixwînin, Mero çiqa kêfxweş dibe. Doh bi taybet Rêveberiya Dibistanan li herêma Cizîrê, Rojavayê Kurdistanê karnameyên xwendekaran belav kirin. Ji xwe piştî saleke em bêjin werzeke ku baş derbas bû, serkeftî bû, lê werzê duyem her kes zane bê rewşa Rojavayê Kurdistanê bi çi awayî bû. Ji ber rewşa şer ku li Rojavayê Kurdistanê derket, her wiha bi cihbûna koçberan di hundirê dibistanan de li bajarê Qamişlo, Amûdê, Dirbêsiyê, Tirbespiyê heta tu bigê Dêrik jî li wê derê ku bi cih bûne. Ev hişt ku xwendekar dûrî xwendina xwe bikevin û astengî ji wan re derket. Di vê demê de hêdî hêdî dema ku koçberên Efrîn vegeriyan nav mal û milkê xwe, êdî êdî xwendekar jî vegeriyan dibistanên xwe. Di vê demê de, di vê dema kurd de xwestin ku weke mamosteyên zimanê kurdî hemû hewldanên xwe ketin liv û tevgerê de, em karin bêjin seferberiyê de, da ku alîkar bin bi xwendekaran re û karibin hemû em bêjin waneyên wan ku gulwa çûne tawîd bikin, careke din li wan wan derbas kin, wan dersê gulwa çûne, bêjin di vî aliyê de jî hin doh encamnameya salekê di wa karnameyan de derket li li xwendekaran belav bû û her kesî kêfxweşiya wa xwendekaran jî dît. Her wiha kêfxweşî jî ket dilê me de ku van zarokan bi zimanê kurdî van serkeftinên mezin dîtin. Derbarî vê mijarê de niha bawekî zindî di rêya telefonê re birêz û mamoste Necme Mihemed ew jî bi xwe endama komîteya em bêjin endama rêveberiya dibistanan ya bajarê Qamişlo bi me re ye. Dem baş mamoste Necme zor spas gote dema xwe veqetand tevlî bernameya me bû. Dem baş serçava ehla û sehla. Belê spas ji bo te jî destpêkê pîroz be ji bo hemû xwendekarên ku doh Bawernameyên xwe, karnameyên xwe wergirtin, serkeftineke mezin bû. Îro ku xwendekarên me bi zimanên kurdî kêfxweşî li wan diyar bû, me jî bi xwe me temaşe kir. Em dixwazin bibêjin yanî îsal saleke zehmet bû. Hem ji aliyê şer û pevçûn de derket, koçber di hundirê dibistana de bi cih bûn û ev karname bi çawa hazir kirin, we pilên wa çawa we parve kirin û ev karname we çawa hazir kirin? Belê. Belê rast e îsal gelek zehmetî hatine kişandin ji ber rewşê ku em tê de derbas bûyî. Ketina koçbera li dibistana bi rastî hişt hinek zehmetî werin derbaskirin, astengî çêbibe ji bo em karibin va xwendekara bi cî bikin dibistane de û waneyan wan li wan neçin. Bi rastî zehmetî hatine dîtin lê dîsa jî hate derbaskirin. Bi taybet refên me yê dozdeha ê refê me yê niha eva nehate sekinandin. Perwerda wan, xwendina wan nehate sekinandin. Li her weke gotî mamosteyên me bi keda xwe hemû zehmetî derbas kirin û xwe gihandin xwendekarê xwe û dibistan ji wan re hatine hazirkirin û xwendina xwe her berdewam kirin. Bi rastî em gihana sala dawîkirina sala 2025 2026 û nirxandineke baş jî ji xwendekara re hate çêkirin. Duh 23 mehê de bawername hatine belavkirin li tevahî dibistanên Qamişlo li hemû xwendekarên me ku hejmara wan digihê 36 hezar xwendekar li ser asta sê qonaxa seretayî, navîn, amedayî teqrîben em nêzîkî em dikarin bêjin 27 hezar xwendekarê me yê seretayî, 5000 yê me yê navîn û nêzîkî 4000 xwendekarê me yê amedayî em dikarin bêjin bawernameyê xwe wergirtin. Bi rastî bi kêfxweşiyeke mezin, bi eşqeke mezin piştî keda salekê û saleke zehmet, bi zor û zehmet ev perwerde hate derbaskirin. Encama wê gelekî em dikarin bêjin baş bû û dîsa jî xwendekar gihana weke bijê armanca xwe û encama xwe bi dest xistin. Ev jî kêfxweşî gelek çêbibe hem ji aliyê xwendekar de hem ji aliyê malbata de. Ev jî xweşî hate derbaskirin. Belê mamoste Necme yanî em bêjin wek mamosteyên li Rojavayê Kurdistanê kedeke mezin dîtin, xwendekar jî kedin mezin dîtin, îro serkeftin diyar e. Weke gava îtîrafa bi bawernameyên rêveberiya xweser. Ev gav hûn çawa dibînin û hem cem mamosteyan, cem malbatan, cem xwendekaran? Belê. Bi rastî ji xwe kêfxweşiya me kêfxweşiya me ya herî mezin îsal ev bû ku îro keda 15 sal ji xwendinê bi zimanê kurdî piştî ewqa zehmetî zehmetî ku hatine derbaskirin heta em gihane vê merheleyê vê astê. Bi rastî jî ev kêfxweşiya herî mezin bû ku îro di Sûrî de bi rengekî fermî werê nasîn, îtîraf pê werê kirin. Ev hişt kêfxweşiya herî mezin îsal ku cem xwendekara, cem malbata werê çêkirin, him jî li cem mamosteya ji ber ku keda çendê sal e, îro encama wê bi vî rengî hate diyarkirin û ev ked vala neçû. Ji bo yekê yanî em dikarin bêjin weke bêjin xwesteka me jî ku ev bibe bingehek, ev bibe hîma herî esas yanî ji bo pêşerojeke herî baş, pêşerojeke xweş û diyar ji bo va xwendekara ku bi zimanê xwe yê kurdî dixwendin. û her ev werê wê werê berdewam kirin û bi rengekî hatiye nasîn di Sûriyeyê de. Bi rastî jî ev hişt kêfxweşiyeke gelekî mezin li cem hemû gelê Kurd werê jiyan kirin. Belê, mamoste ji bo amadekariyê wenî sala bê 2026 2027 bi taybet heger em bêjin ji bo mamosteyan hazirtiye we çi ne mamoste? Wê hazirtî belkî na hinek tiştê em dikarin bêjin dest me de niha tune bin bes wê dema pêş de wê were xuyanî kirin. Demeke nêzîk de wê diyar bê ji aliyê perwerdeyê re, ji aliyê hazirkirina mamosteyan de ji bo sala nû, ji bo me minhacê ku bi çi rengî yanî minhac were berdewam kirin, zimanê kurdî bê bi çi rengî bê wê ji me re heta ku demeke nêzîk de wê were diyarkirin û wî çaxî em dikarin bi rengekî îşkere bidine xuyanî kirin. Baş e. Niha ji bo belavkirina karnameyan ti zehmetî bi were derbas bûn? Yanî em bêjin di aliyê malbata de ti nerazîbûn derketiye heta niha? Yanî em bêjin ji doh heta îro de? Na bi rastî bi rengekî bi giştî baş derbas bû. Ti astengî nehatine jiyankirin, ti zehmetî nehatine dîtin. Heta niha jî em dikarin bêjin ti pirsgirêk derneketine, bi rengekî baş hate derbaskirin. Belê ji xwe keda we pîroz be, serkeftin be ji bo we, ji bo kar û xebatê we. Zor spas ji bo te mamoste Necme Mihemed, endama Rêveberiya Dibistanê ya bajarê Qamişlo, careke din pîroz be ji bo hemû xwendekarên Rojavayê Kurdistanê. Serçava gelek spas ji bo we jî. Belê zor spas. Belê bînerên me xerika me îro ya bernameya Şopîner vî awayî û mijarê girîng me bore parve kir. Hêviya me ew e bi dilê we be zor spas û me temaşe kir heta xelekeke din her şad û bextewar bin.